Belê bîneran hûn dibînin li ser astê navxweyî, li ser astê herêmî û li ser astê nêvdewletî jî gelek behsa hilbijartinên bên yên Iraqê bêne kirin. Taben ev hilbijartine di demekê de birêve diçin ku dever di komeke pirsgirêkan, komeke guhartin û veguhartinan de derbas dibe. Çavê her kesekî lê ye gelo hilbijartinên Iraqê wê çawa bêne encamdan, wê çawa birêve diçin, fêlen dê hilbijartineke paqij be, fêlen dê tewazuna hêzê hête guhartin, şêwazê îdarekirina Iraqê dê hête guhartin. Bi her hal gelek pirs taybet li ser hilbijartinan, şêwazê birêveçûna hilbijartinan, yasayên nû yê hilbijartinan. Ez dê arastê mêvanekê xwe yê hêja û yê şehreza di vî biyavî de bikim. Ew jî birêz Yûsif Silêman. Ku şehreza di warê hilbijartinan e, ew berê Rêveberê Giştî yê Komîsyona Bilind a Hilbijartinan bû li Duhokê. Ez bawer im hûn jî nas dikin, ew baş li çapemeniyê derkeftiye wî demî. Kak Yûsif êvara te baş be. Taban tu dibînî ser astê nêvdewletî û ser astê eqlîmî jî baş behsa hilbijartinên bên yên Iraqê tê nekirin. Behsa paqijiya vê hilbijartinê tê tekirin û behsê şandina çavdêran tê tekirin. Di heman dem de tirs jî heye. Ku wek heta Serokwezîrên Iraqê dibêje, hindek alî hene dixwazin kêşan dirust bikin, hilbijartin bêne paşxistin. Ev hilbijartina bi dîtina te digel yên berê dê çawa bît? Spas bo hewe û bo evê derfetê, spas bo bînerê tewe jî. Spas. Derbarê van hilbijardina em ji du laya vê dibere xwe bideyînê. Ji rûyê wekê bijîn yê siyasî û yê emnî ve û heman dem de ji rûyê teknîkan ku yê fenî ve. Derbarê kar û barê di komîsyonê bi hikmê mutabaa me bû karê wan yê di ser astê mekatibê di muhafizatan ku ofîsên parêzgeha bi hikmê karê me ku vêga vê jî ji demê navî dezgehî de mayîn. Komîsyonê çi kêşiyet û sayet mezin nînin yê teknîkê bûnê ku ev kar re bête encamdan tewqîtatê di xwe de we dîv xiştê wê demî. Lewma jî em dengderê dilniya dikîne ve ku kêşê teknîkî li bingehê dengdanê nabin û hevalek me li ofîsê li parêzgahê karekê mezin encam den. Babetê diyê em bijîn kêşê eger emnî li hindek devera rî biden yan hindek babetê siyasî bin bi dîtina min eve jî kartêkirineka geleka mezin nabîtin çunkî îstihqaqeka întîxabî ye. Gelek xelkek heye daxwaza paşê xistina hilbijartina dikir berî demekê kêm jî. Bi dîtina me paşê xistina hilbijartina ne çare ye bûn dê ku tu intî hilbijartineke dîv pêverê cîhanî birêve bibî. Çunkî çend heyveke bête paşê xistin jî çi ji wezî naguherît. Lewma jî takerêk beramberî hikûmetê û beramberî layenê siyasî û beramberî xwedî komîsyonê jî ev e ku divêtin ev hilbijartine bêne encamdan û li gorî wan meqayîsît ku komîsyonê kar ser dikir berî nike jî şuriyê fenî ve ku karê xwe bi rêkûpêkî encam da. Di heman dem de jî layenê siyasî û hikûmet jî piştevan bin ku niko ev îstihqaqa întîxabî demê xwe de bête encamdan. Belê, taban eger em behsê awayên teknîkî lojîstî bikin, pêwîstiyên lojîstî bo Komîsyona Bilind a Serbixwe yên Hilbijartinên Iraqê gelo ew cîhazên baş li ber destê we ne, hatine fehskirin, kî ji welat çavdêriya vê prosesê dike? Gelek caran te dît behsê Bo nimûne tezwîran tête kirin, behsê gelek pirsên din têne kirin, behsê kirîna kartan tête kirin. Yanî fêlen hîn piştraskê didin ku tu jî niha wekû te gotî tu li komîsyonê de kar dike ke fêlen ji aliyê teknîkî, lojîstî ve fêlen her tiştê li ber dest e. Komîsyon wekû erkê wê ku desthilata ya take desthilat e bo rêkxistin û encamdana hilbijardina, bêguman komîsyonê bernameyê xwe heye û xeta xwe ya stratejî ye heye. Komîsyonê amîrê xwe yê tên, ew amîrê tenê hilbijartin bo hilbijardina ji rûyê teknîkî ve û ji rûyê teknolojî ve têne update kirin, software wan tête nû kirin careka dî. Di van hilbijardina de hindek pêngavêtinî komîsyonê tavêtin bûn dê ku kar bi rêk û pêkî ji rûyê fenî ve cantir bi rê ve biçît. Bo nimûne ew kêbilê navbera îda teheqîq a em bêjin cihazê hûrbîniyê digel sindoqa elektronî ya dengdanê, Şirîka ku em bêjin şirîk el fahîs e ku cara çû gelek xelkî li ser wî babetê diaxift ku komîsyonê rengek kêmasiyeke di wê re de hebû komîsyonê ew kêşe ji ya çareser kirî dubare dike me ve yanî komîsyonê bi civata komîsyara ve û îdara întîxabî û hevalên me ser astê mekatibê di muhafizatê heta vê gavê jî pêngavê gelekê di mezinê tavêjin bi şev û roj yê kar dikin yanî ez ê pê agehdar im li ofîsên parêzgeha ne bo nimûne ofîsa parêzgeha Dûkê du şefteyê kar dikin bûndê ku bişin karê xwe encam bidin û bi rêk û pêkî xizmeta dengderî bikin. Feşrûyê fenî ve tekîd keme ve careka dî. Komîsyonê çi kêşet gelekê mezin nabin û dê ev hilbijardine bi rêk û pêkî ser astê bingehê dengdanê bi rê ve çitin û daxwazê ji dengderan dikin jimarê baş biçine bingehê dengdanê û muşareka xwe siyasî encam bidin. Belê Kak Yusuf Kewata niha weke şarezayek ez ê pisyara te bikim hilbijartinan tu zanî. Li 2004 û heta vê gavê her demê hilbijartinek li Iraqê hatibe kirin, yasa bû hatiye serrastkirin, yasayeke nû pê der çûye. Caran Iraqê yek bazine bû, niha 83 bazine ye tu dizanî. Yanî gelo ev bi guherîna yasayan, serrastkirina yasayan bo prosesa hilbijartinan, birêveçûna hilbijartinan tu ça dibînî? Ya niha berawird gel yên berê baştir e, xirabtir e, aloztir e? Tekîd yanî axaf yanî pisyarek û babetekê gelekî cihê xwe de ye. Hemî gava komîsyon êxsîrê boçûnê yasadanerê yan ku muşerri'î ye. Wextê qanûnekê derdixêt komîsyon neçar e pêgîriyê pê bikete ve. Ji rûyê teknîkê bi tekîd yanî ew karê komîsyonê cara çûyê dikir ku hilbijartin ser qaîma nisbî bûn û ket bû ser rêkek yanî nêzîkî 10 12 întîxabatên me ser wê rêkê bi rê ve bir bûn. Heta software dê me ku bernameyê cihazê me jî ser astê ofîsên parêzgeha êk daîre întîxabî bû bi tekîd karê me yasayê piçekê bi zehmettir ê xiş rûyê fennî ve neçar bû ku hevalê di komîsyonê ew şirîkê ku komîsyonê kontrakê digel wan de heye çiya korî bîtin çiya spanî bîtin bi hincareke devî software dî update kene ve we bi rêkopêkî rêvebenj bûn dê ku li dî fiyasayê yanî bo nimûne parêzgeha duwekê wextê xwe êk daîre întîxabî bûn ku ênk bazne bû nikêt kirine sê bazne tu mecbûrî bê îdata heqiqê ye ser wî astê software dê wê update kê bûn dê ku tu şê ser sê bazna bername wê tanzîm bikey. Fe babetê tenê bi tekîd yanî kartekirina ser karê komîsyonê heye bes çunkî komîsyonê ev babete pêşçav girbû we reya wê hatibû wergirtin destpêkê berî ku yasaş perlemanî derkevîtin ew ê di xiştê xwe yê demî dev hesab vekir we şiya demekê qiyasî de digel şirîkatê alemî we çiya kurî bîtin wekî min gotî çiya ispanî bîtin bûn ku ev software de hene bête update kirin we bo vî karî bête encamdan. Fe ez gel cenabê te me bi tekîd heke yasa tê de guhartin karê komîsyonê bi zehmettir lê têtin lê cihê xweşhaliyê ku komîsyonê ev xaleya bi cihê înayê û ev babetê pêş Belê taban ev yasa bo hin têne guhartin gelo ev yasa têne guhartin ji bo ku hilbijartina vê carê li ya cara pêştir baştir be sanahîtir be hêsantir be bêguman yanî sedem çi ye ev ev hilbijartineke bo nimûne vê yasaya em berawird kin gel yasayên derbasbûyî yanî çi tiştê zêde bûye heta çandê vê prosa demokrasiyê fiilen Konkretîtir bike li Iraqê an jî berovajî. Babetê prosa demokrasî bi dîtina min girêdayî hindek pêverên dî ye. Yani yekî ji wan e bo nimûne ev karê ku komîsyonê encam detin çend şiya ye meselen bo nimûne re'ya dengderî neyê te aşkera kirin, çend şiya ye azadiya dengdanê li bingehê dengdanê desteser biket bo binge bo dengderî. Çend şiyaye bo dengderî diyar bikirin ka cihê dengdanê zî bi gehî tê we bi asanî dengê wî bi rê ve biçîtin bûn ku bargiranî nekevite ser bingehê dengdanê ya me dît li hilbijartinê çû nexwest me li dengdana giştî me nedîtiye kesek neşiya dengê xwe bidetin bo nimûne. Ev e ji rûyê fennî ve bi dîtina min her hilbijartineka bîtin erkê cihê wekî komîsyonê ye ev ê xizmetguzariyê pêşkêşî xelkî bikitin. Dê mîn din babetê yasadananê. Babetê yasadananê babeteke ji komîsyonê master e yanî babeteke girêdayî perlemanî ye û yasadanerî ye. Belê belê kak Yusuf tabi mebesta me ewe ye ev e ev li perlemanî derdiçe taban her aliyê sereke ku li perlemanê îsrar kirî belê îsrar kirî ku ev yasaya berdewam bêne guhertin rewta Sadr bû. Bo nimûne kem ji aliyê siyasî berê xwe bikin yê. 2005 an bîra te ye lîsta Peymaniya Kurdistanê zortirîn dengîn e ji ber ku hemû Îraq yekbezinayê bû yanî zerarê yekem lîsta Peymaniya Kurdistanê kir dibe Ev ê bi guman hind berjewendiyên siyasî jî li pêş bin ev yasaya wisa têne serrastkirin. Mebesta min e ku şehrezayeke dibêjim. Yanî ev yasaya heta vê gavê ji hûn de têne guhartin a niha yasa awekê dî birêve diçe Îraq 83 bazne ye. Qazanca vê yekê di kîrê de ye gelo? Ciyawaziya wê di gel yê berê çawa ye bo nimûne? Tekîd yanî babetê bazna tebîî başî û xirabiyê dixwe tê. Yanî bo nimûnekî ji xirabiyê bazna ev e ke tu çend baznayê biçîk bikey tu rêja em bijînê newîneratiya ya ya derkeftina berbijêrekî bo dengdera tu kêmtir lê dikeve. Yanî rengê bo nimûne eger berî hîngê 100,000 kesa dengê xwe daba Eger êk daîre întîxabî ba rengê kesekê bi 15,000 kesa 15,000 denga derçiba. Bes wextê tu daîrê biçîk dikey we jimara berbijêra jî biçîk dikey hingê ew berbijêr renge bi 30,000 dengan 25,000 denga yala derbas bibîtin. Layê dî ve ekî behs lê kiriyê ekî bijin xizmeta dengderî an ku em bijîn harîkariya dengderî. Ev e ku bazinê karê çi bo komîsyonê çi bo layenê siyasî biçîktir lê tê. Yanî şina tu bê meselen bo nimûne ser heft qeza şûl bikê bo hindê ku tu bişê dengê xwe bigihînî dengderî. Çi weko komîsyon çi weko layenê siyasî renge du qeza dan qezayekê de sanayê te bigehî tê. Febaşî û xirabiyê dixwe tên girêdayî qayîma girtî û vekiriyê girêdayî qayîma nizbî û exlebiyê ye. Van hilbijartina de yanî renge 150,000 kes li daîreyekê dengê xwe bidin, ev ê ku derkevin renge 50,000 denga bi derkevin, 100,000 dengê dî neyne hesêbkirin. Boçî? Çunkî jimara yek û du û sê û çar bûn min li daîreka întîxabî hema yê jimarêt êkê ew dibine berbijêr. Yê dîv de ka çend denga bînin dengê wan hisêb nabin we naçine di perlemanê de. Eger daîra berfirehtir ba bêguman nexwast me wekî cenabê te behs lê kirî babetê em bijîn yê neteweyî ne yê irqî ne babetê layenê siyasiyê em bijîn ku wicûdeka geleka mezina mezin nav saha siyasî de nebîtin Pitir dengê wan têne hesêb, têne xirkirin serêk wet şêm şêweyekê şêwe eke newînerek jî bîtin ku temsîleka nizmî jî di perlemanê de hebîtin. Lê wextê bi daîre biçîktir lê tên wetê de ser mistewayê qeza hingê şansê layanê di biçîk kêmtir lê têtin wet heman dem de layanê di qewmî jî anku yê di irqî jî ser astê welatê xirekê heke teewîdî hebît wekî bijîn êk daîre întîxabî wekî cenabê te behs lê kir li 2005 Iraq xirek êk daîre întîxabî bû hevpeymaniya Kurdistanê hingê li Bexda jimara wan a kursîka meztir bû. Biçîktir lê kire ser astê qeza, ev û ser astê parêzgeha jimare kêmtir li hat bû, çunkî gelek xelkê hebû yê Kurd li dervê Herêma Kurdistanê li parêzgehê di wextê dengê xwe de nedigihaşte astê ew dengê PTV bo her kursîkekê. Vê gavê biçîktir a lê kirî. Tabi tekîd yanî heger tu bihê bo welatek wekî Iraqê em bijîn nîzamê perlemanê tê de heb tekîd heger daîra întîxabî çenda berfirehtir bîtin temsîl dê baştir bîtin û dê xelkê pitir dewrê xwe Belê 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 kak Yusuf taban tu zanî li koma 3500 nêzî 3500 berbijar hene nêzî hezar jin in. Gelo şansê jinan heta çandê dê hebe di nava van hilbijartinan de ku fiilen rêjeyeke zor biçine parlemanê Iraqê. Bi wan çi hatiye kirin? Kota jî kir em behs bikin. Belê. Babetê kotayê we temsîla ya afretê di perlemanê de babeteke destûrê Iraqê ye hemîşeyî yê çare kiriye. Yani divê te 25 sedî kêmtir nebîtin. We yasayê jî ya behs lê kiriye. Komîsyonê jî şêwazê dabeşkirina kursîka de divê babetê li pêş çav gihît. Yani bo nimûne heke daîra întîxabî çar kursîk bîtin, divêtin êk ji wan afret bîtin. Heger daîra întîxabî sê kursîk bîtin divêt êk ji wan afret bît. Heger sutfeya daîreka întîxabî du kursîk ji bîtin we bîte egerê hindê ku rêjeya giştî ya afreta li perlemanî ji 25 sedî kêmtir bît hinkî neçar in yekê ji wan dua bikene afret. Fe babetê afretê û rêjeya temsîla afretê li perlemanî de babetekî destûrî ye. Destûriya mualecê kirî we yasaya hilbijartinê jî ya mualecê kirî. Anku em şên bijîn qewarê yasayî yê rêveçûna hilbijartina ev babete bo afretê zamin kirî. Belê ji daybûyên çandê taban tu zanî sê sal e dema hilbijartina bi ser ve çûye. Kî ji vê gavê cîlê nû yanî ji daybûyên kîj salê û kîj salê dê şên beşdariya hilbijartina vê carê bikin? Belê. Belê. Di van hilbijartinê di vê carê de ji dayikbûyên sala 2001 û 2002 û 2003 komîsyonê yê daxilî sicilên naxibîn kirin ku tomara dengderan kirîn We bo carekê dê beşdarî prosa dengdanê bin. 2004 daxil nabe çunkî nabîte 18 sal. Eger 2022 be dabîte 18 sal ew jî. Bes çunkî 21 hilbijartinê pêşwext in heta 2003 dê daxil întîxabata bin. Belê. Zor spas birêz Yusuf Silêman, şehreza di warê hilbijartinan de, niha jî ew yekî ji berpirsên Komîsyona Bilinde Serbixwe ya Hilbijartinên Iraqê ye. Spas. Dema te xweş bike Yusuf. Spas baş, spas baş.